Em ê di vê bernama xwe de bas li ked, jiyan û berxwedaniya navdarekî Kurd bikin ku nav û keda vî navdarî Kurd li ser zimanê her Kurdekî welatparêz e û ti carî jî ji bîr naçe. Û her wisa vî navdarî Kurd navê xwe yê zêrîn di nav dîroka Kurdan de tomar kiriye, ew jî Mîr Mihemedê Rewandizî ye. Mîr Mihemed Rewandizî di dema deselatdariya xwe de heya demeke dûr û dirêj xebat kir û li dijî du împeratoriyên Sefevî û Osmanî berxwedanî kir û serxwebûna deselatdariya xwe û Kurdistanê heya demeke dirêj parast. Vî navdarî Kurd gelek top, tifeng û pare û gelek tiştî dinê jî aferandin û ji bo dadperwerî û vekheviyê xebat kir. Ka em bizanin ew navdarî Kurd kî bûye? Jiyana vî çawa bûye û berhemên vî çi bûne? Hûn jî heya dawiya bernameyê bi me re bin. Mîr Mihemed kurê Mîrê Soran Mistefa Beg e û bi paşayê mezin hatiye naskirin. Di dawiya sedsala hejdan de an em bêjin li sala 1788 an li Revandizê hatiye dinyayê. Mîr Mihemed li gundê Dêlejey ya ser bi devera Balekayetî bal Mela Ehmed Dêleje û Mela Îbno Adem dest bi dersxwandinê kiriye û Mela Ehmed mirovekî zana û dinyadîtî bûye û zaniye ku Mîr Mihemed bi avayekî zanistî perwerde be, dibe mirovekî wiha navdar. Her ji bo vê yekî girîngiyeke zêde pê dide da ku bikare bi başî hînî xwendinê bike. Mîr Mistefa Beg bo keda ku Mela Ehmedê Dêleje dikişîne xelatekî pêşkêş dike û ew jî mizgewt û dibistanekî li derveyî Kela Revandizê ji bo Mela Ehmed ava dike. Di serdema Mîr Mistefa de rewşa mîrnişîniya Soran geşe dike û xweş dibe. Mîr Mistefa di sala 1813 de bangê kurê xwe Mîr Mihemed dike û daxwaza mîratiyê lê dike û Mîr Mihemed jî bo wergirtina vê desthilatê sê mercan pêşkêşê bavê xwe dike. Ew sê merc jî wiha bûn, Dibe bav û dayika vî mehane yarmetiyê bidin, bavê vî 60,000 riyalî û dayika vî jî 30,000 riyalî bide. Bavê vî bi tu avayekî nabe mudaxilê di nav mîrnişîniya vî de bike. Bavê vî kela Revandizê bi cih bihêle û biçe kela Akoyan. Li destpêkê bavê vî van mercên kurê xwe qebûl nake, lê piştî salekê bavê vî gazî kurê xwe dike û mercên vî qebûl dike û dike mîrê Revandizê. Mîr Mihemed her li destpêkê neyarên xwe ji nav birin û dest avête bi avedankirina gelê û bihêztirkirina sipaha xwe û qahîmkirina şêwreyên çihardorên Revandizê. Mîr Mihemed di demeke kurt de yekîtiya piraniya mîrên Kurd ava dike, rêkxistineke nûjen a mîrnişîniyê bi rêxistin dike. Mîr Mihemed di dema xwe de çend kargehekî çekan çêdike. Ev e jî gelek girîng bû ku Kurd çekan çêbikin û ji kesê nekirin. Her wisa Mîr Mihemed dest diavêje bi çêkirina çendîn kelên mezin û qahîm û li derdora Rewandizê jî dîwarekî bilind ava dike. Mîr Mihemed ji bo dewletekî kurdî çi hewceba dikir. Her wisa ji bo parastina karûbarê navxwe çend dezgehekî parastinê danan. Û Mîr Mihemed çend dîvanek ava kir. Ew dîvane ne ji bo. dozgerî hatibûne avakirin. Herwesa çend komîteyek jî pêk anîn. Ka em bizanin ew komîte ne çawa bûne û çawa pêk hatine û karûbarê wan çi bûye. Komîta şer ku ji pênc endaman pêk hatibû ku amadekarî dikir bo karûbarên şer û mijûlê amadekarî û pêkanîna artêşê û çêkirina çekan bû. Komîta Serdaran pêk hatibû ji şeş endaman ku karûbarê îdareya mîrnişîniyê dikirin. Her wisa vê komîteyê sike û dirav lê da ku li ser aliyekî vê diravê navê mîr hatibû nivîsîn û aliyê din jî navê Revandizê hatibû nivîsîn. Wekî çêkirina rêyan, şoran û zirêvanî li ser bazirganiyê. Komîta Zane û Hakiman, Vê komîtê yasaya mîrnişîniyê didanî û xelkê jî pêrevî jê dikir. Her wisa vekirina bi sedan dibistan û medreseyên nû, xurtkirina têkiliyên mîran û yekkirina mîrnişîniyên Kurdistanê, Anîna teknîkên Ewropayî bo Kurdistanê, bi vî avayî Mîr Mihemed wisa kir ku xelk bi xweşî bijîn. Mîr Mihemed karî dest bi ser hemû deverên derdora bajarê Hewlêr, Altunkopriye, Koye û Raniyê de bigire. Bi vî avayî Mîr Mihemed roj bi rojê desthilata xwe bihêztir dikir û ji aliyekî din ve jî Desthilatdarên Împeratoriya Osmanî û Sefevî jî bi sedema şerên digel hew roj ji pey roj lawaztir dibûn. Ew deverane bazirganiyekî baş tê de hebû û çimkî rêya bazirganiyê di navbera van deveran de derbas dibû û bi wergirtina bac û dahatê samanake zêde dest diket. Artêşa Mîr Mihemed ku bi artêşa Mîrnişîniya Soran ve bibû yek, di bin fermana Mîr Mihemed de bêhna Osmaniya dişikîne. Mîr dest avête bi berfirehkirina deverên Kurdistanê û li Revandizê heya Silêmaniyê, ji Mûsilê heya Mardînê, Raniya, Cizîra Botan, Akrê, Hewlêr, Koye û hemû xiste bin deselatdariya xwe û bi vî avayî Osmanî gelek pê aciz bûn. Mîr Mihemed ne tenê li dijî Osmaniyan, her wisa li dijî Împeratoriya Sefeviyan jî şer dikir. Lewra ew li serxwebûna Kurdistanê digeriya, doza welateke serbixwe dikir. Di demeke kurt de artêşa Kurd gelek herêmên Rojhelatê Kurdistanê azad dikin. Tirsa Mîr Mihemed dikeve dilê şahê Îranê jî. Îran soz dide ew dê hêdî hêdî ji tew Kurdistanê vebikişin lê bo vê hindê jî hinekî dem dixwazin. Bi vî avayî Osmaniyan jî mefah li şerê Mîr Mihemed û Sefeviyan wergirt û êrîşê ser dewleta Kurdî ya Mîr Mihemed kir. Li ser vê halê re jî leşkerên Kurd derbeyeke mezin li Osmaniyan xistin û di vî şerî de eyan bû ku dewleta Kurdî ya Mîr Mihemed ew hinde bihêz e ku Dikare hewdem digel du împeratoriyên mezin şer bike. Dema ku dewleta Osmanî pê hesiya ku nikare ji rêya leşkerî ve mîrnişîniya Mîr Mihemed ji nav bibe, dest avêt bi fitne û tewdaniyê. Vê demê her çiqas desthilatdarî di destê mîr û axayan de bû, Lê bandora dewleta Osmanî li ser şêx û melayên kurdan zêde bû. Osmanî ji bo ku serhildanê têk bidin daxwazê ji mela û axayan dikin ku arîkariya wan bike. Serî de melayê Xetê ku bandorekî zêde li ser mîrnişîniya Soran an ku em bêjin mîrnişîniya Mîr Mihemedê Rewandizê hebû, Propagende û fitneyekî zêde dike û melayan û axayan han dide û propagendeyekî xirab li dijî mîrnişîniya Mîr Mihemedê Rewandizê dike. Meseleyekî kurdî heye, dibêjin hetanî kurmê darê nebe dar çi cara narize an jî kurmî nabe. Hekî melayê xetê neba, ew propagende û fitna vî neba, mîrnişîniya Mîr Mihemed jî belkî heya demeke dirêj bihata parastin. Ku em bizanin vî melayê xetê çawa fitne û propagende kirine û çawa xiyanet kiriye. Kerem kin em bi hev re bibînin. Piştî propagendên Melayê Xetê propagandeyekî xerab dike û di nav gel de vî reş dikin, dibêjin ew kafir e. Şêx û melayê mîrnişîniya Soran di mizgeftan de vaîzan didin û digotin, Mirov nikare çek bikişîne xelîfeta Îslamê û herçî kurdek li dijî Osmaniyan şer bike ew jî kafir e. Xelafet di destê Osmaniyan de bû. Şêx û melayên vê demê Bo evê ku navê vî xirab bikin navê Mîr Mihemed kiribûn Mihemedê Kor. Mixabin Mîr Mihemed hêj jî di dîroka Kurd û cîhanê de bi navê Mihemedê Kor tê naskirin. Bi vî avayî piraniya hêzên Mîr Mihemed xwe radestê Osmaniyan kirin û dîsan Osmaniyan êrîşî ser mîrnişîniyê kir û dîsan nekarîn mîrnişîniya vî dagîr bikin. Osmaniyan di plana xwe ya doyem de taktîka klasîk ceribandin anku rêya dîplomasî û xapandinê. Qasid dişandin ku van daxwazê Mîr Mihemed pejirandine û vî vedixwînin Kela paşayên Osmanî li Stenbolê. Mîr vê yekê dipejirîne û tedbîrên xwe jî digire. Li ser daxwaza vî hêzeke taybet a çekdar pêre diçe Stenbolê. Osmanî pêşwaziya vî û leşkerî vî dikin û qedra vî digirin. Piştî çend rojekan civînkirin, Osmanî daxwazê wî qebûl dikin. Osmanî ji vî dixwazin ku ji bo ewlekariyê ew bi rêya deryayê ve here, mîr jî qebûl dike. Lê Osmanî di amadekariya kuştina vî de ne. Di dema ku li ser deryaya reş tên, ew bi avayekî nemirovane Mîr diavêjine deryayê û dixeniqînin. Hinek jî dibêjin ew nehatiye xeniqandin lê di gemiyê de ew kuştine. Di derheq kuştina Mîr Mihemed de hinek li dîroknas dibêjin dema ku Melayê Xetî digel hin ji melayên din Yên xwefiroş li dijî Mîr Mihemed propagendên xirab kirine, Osmanî êrîş dikin li ser mîrnişîniya Mîr Mihemed û vî bi êxsîrî desteser dikin û dibine Sîwasê û îdam dikin. Hin jî dibêjin di Trabzonê de kuştine û çal kirine. Hin dîroknas jî gotine Sultanê Osmaniyan Mîr Mihemed efû kiriye û îzna vî daye ku bizavire welatê xwe û pêka nexşe li Sîwasê di rê de kuştine. Bi vî avayî mixabin dewlet û desthilatdariya Mîr Mihemed jî ji nav çû. Ew jî bi xiyanet û fitneya çend melayên ku yek ji van melayê Xetî ye ku dema navî vî tê, Netewa Kurd şerm dike ku xiyanetkarekî wisa Kurd bûye. Mîr Mihemedê Revandiz di sala 1837 an de ji aliyê Osmaniyan ve hatiye şehîdkirin. Desthilat û xebata Mîr Mihemedê Rewandizî, hêz û şiyana vî, îdarey û edaleta vî û bergirîkirin û parastina dewleta xwe li hemberî du împeratoriyên Sefevî û Osmaniyan û afirandina cebirxane û çek ji aliyê dewleta Mîr Mihemedê Rewandizê de di nav dîroka Kurdan de cihê serfiraziya hemû Kurdekî welatparêz e û bûye navekî navdar. Û Mîr Mihemed wekî stêrkekî geş a Kurdistanê her timî şewq dide û ti carî ji bîr naçe. Lê ne dewleta Osmaniyan ne jî Împeratoriya Sefeviyan û ne jî dewletên niha a van nekarîne Kurdan bêxine jêr sîbera xwe û bitavînin.